Den baş hundekarin heja. Em îro jî waneya heştan jî ve şaseyyen bibin. Waneya me îro li ser jineke Kurd daxive. Ew jin jî Leyla Qasim e. Leyla Qasim keseke pir navdare. Jineke pir qahraman û zîreke. Jineke ku berxwedaniyeke ji bo gelê xwe kiriye tu kesî negiyayî asta wê berxwedaniyê. Jineke ku li hemberî gelek zulm û zoriyê sekiniye û gelek zulm û zorî ser de jî hatiye kirin. Niha diwaneya xwe de em ê piçekî li ser jiyana wê biaxivin kengî ji dayîk bûye, kengî jiyana xwe ji dest daye û hûn bûyerên ku pêre derbas bûne. Ji xwe Leyla Qasim weke dîrok di sala 1905 û 2 de ji dayîk bûye. Her wiha di sala 1974 de jiyana xwe ji dest daye. Waneya me jî îro piçekî ser jiyana wê diaxive, berxwedana ku kiriye, tiştên ku ji bo gelê xwe kirine ku weke rizgarkirinekê bi dest bixîne, enha jî em ê dest bi xwendina waneya xwe bikin û em ê tiştên nezelal yan jî peyvên wateya wan nezelal em ê li ser bisekinin û şîrove bikin. Em ê dest bi xwendinê bikin rûpela 128, pirtûkê xwe vekin ser rûpela 108, em dest bi xwendinê bikin. Jînameya Leyla Qasim. Leyla Qasim di sala 1952 de li xaneqînê ji dayîk bûye, yek ciwan keçên ku di dîroka ramyarî ya Kurdistanê de wekî pêşeng û lehenga şoreşger tê nasîn. Di 12 gulana sala 1974 de li Bexdayê şehîd bûye, xwendina xwe ya seretayî, navîn û amedehî li xaneqînê temam kiriye. Di zanîngeha Bexdayê koleja wêjeyî beşa komeleyatî xwendiye. Cihê xwe di nava rêzên yekîtiya xwendekarên Kurdistanê de girtiye. Di roja 28 Nîsana 1974 de Leyla û çar hevalên xwe Hesen Hemî, Reşîd, Nariman, Fuad, Azad, Süleyman, Miran û Cemal hemwendî hatin girtin. Di girtîgehê de rastî êşkence û azareke pir mezin tên, her çendî biçûktirîn tawan li ser wan nehatibe piştrastkirin jî li rejîma Iraqê ji bo tirsandina Kurdan û taybetî Çîna rewşenbîr ku pişkiriya doza xwe ya netewayî dikirin. Di demeke Kurd de qasî 14 heya 15 rojan bi pêkanîna dadgeheke seranser her pênc ciwanên Kurd bi darvekirinê hatin darzandin. Li gorî dîtina wan kesên ku Leyla jinêz ve dinasîn û ew dît, Leyla keçeke bêtirs, zîrek, axaftin xweş, esmer, bejin bilind û dikarê rêxistinê de bi disbilîn û rêk û pêk bû. Di dadgehê de li rûyê dadgerê basî nêrî û bi dengekî bilind wiha jê re got: "Min bikujin, lê ev rastiyê jî bizanin ku bi kuştina min bi hezaran Kurd wê ji xewa giran şiyar bibin. Ez pir kêfxweşim ku bi serfirazî û di rêya azadiya Kurdistanê de canê xwe feda bikim." Piştî şehadeta wê, selamê birayê wê jî li Bexdayê ji aliyê basiyan ve hat şehîdkirin. Wêjeval û helbestvanên weke hêmin, mukriyanî, cegerxwîn, şêrgo, bêkes, tîrêj û her wekî din di helbestên xwe de dabeşa lehengiya Leyla Qasim kirine. Duaneyê de jî tiştî ku em bêjin nezelal û nediyar tune, lê weke kurdkirin em dikarin bêjin ku ser jiyana wê diaxivin çawa ku lehengî û berxwedaniya xwe dikir û
çava hat girtin digirtigehê de rastî işkenceyan dibû û çava bi zulm hat darvekirin û axaftina wê ya dawî jî pir balkêş bû ku digot ez ne poşmanim û ez pir kêf xweşim ku bi kuştina min bi kuştina min wê kurd bi hezaran kurd ji xewa xwe hişyar bibin û riya rastiyê nas bikin. Niha jî em ê peyvên ku nû mere derbas bûn wan têwan em ê şîrove bikin destpêkê xaneqîn destpêkê mer derbas bû peyva xaneqîn ew jî navçeyeke girêdayî bajarê Silêmaniyê ye. Cihê ji dayîk bûna Leyla Qasim. Cihê ku Leyla Qasim lê ji dayîk bûye em jê re bêjin xaneqîn. Ew jî navçeyeke girêdayî bajarê Silêmaniyê ye. Bas ew jî pergala faşîst a desthilatdariya Iraqê ye. Di dema Leyla Qasim de desthilatdariyên ê ku li serweriya Iraqê dikirin diwar digotin basî yan jî pergala bas. Çî pêwateya tebeqe yan jî qat weke mînak dema em bêjin qata çîna rewşenbîra pêwateya qata rewşenbîra kesên rewşenbîr di civakê de. Dema em bêjin çîna dewlemendan pêwateya kesên dewlemend di civakê de. Em dikarin çîn di vê wateyê şîrove bikin. Dadgeh, mahkeme, anji dema ku em bêjin mîna kesek gunehekî dike, kesek gunehekî dike, wî dibin mahkeme yan jî dadgehê ji bo ku hukm lê bibirin yan jî ceza wî ceza bikin. Lê diwaneya me de tê diyarkirin ku dadgeha wan dadgeheke nerast bû, kesekî bêguneh ceza kirin. Dadger jî hakim yan jî dadwer ew jî kesê ku hukm dibire kesê ku mesela bêjin mîna dema ku kesek guneh kir kesê ku hukm dibire yan jî biryarê dide em jê bêjin dadger. Niha jî em ê werin ser ramana bingehîn ya waneyê weke her wane em ramaneke bingehîn jê derencam dikin. Niha jî me xwend çawa Leyla Qasim berxwedaneke pir mezin kir, çawa hat girtin, çawa li hemberî zilmê û tedayê sekinî. Bi van hevokan heman em dikarin ramaneke bingehîn derxin, ew jî ev e. Berxwedana جنين كرد راست اف وانا باوايكي تايبت لسر ليلى قاسم دي اخوه لي دي كسايتا ليلى قاسم دي ام برخدانيا همو جنين كرد دي رو كي دا ناس ديكن بر فيكي مكارن وكرا ما نكي بن جهين دين برخدانا جنين كرد برخدانا جنين كرد نهاجي امي كرسين خواه برسوی وان بنویسن دست به کمی پرسی خواه بخوینن و برسوی وان جی بنویسن. لیلا قاسم کچکه چاوابو. لیلا قاسم کچکه چاوابو. نهامی وکه وصف دان جی لیلا قاسم رو بنویسن لگوری که دوانه یه ده نویسی بو. لیلا keçeke bêtirs keçeke bêtirs zîrek axaftin xweş avana heme taybetmendiye kesayet davini taybetmendiye kesayet davini haji mi taybetmendiye fiziki bin bisin esmer bu bejin bilindi bu bejin bilindi bu haji mi warin ser pirsa xwa ya duyemin dibêjim çima Leyla Qasim caliye rejima bas ve hat girtin çima Leyla Qasim caliye rejima bas ve hat girtin mako mako jiber ko
Jiberku le doza xwa yanji doza kurdi xwadi derket. Jiberku Leyla Qasim le doza xwa xwadi derket u xwast ku rezgariye ke je gelê kurd re dest bixe rejîma Abbas ew girtin û ew bi darvekirinê ew kuştin. Pirsa sêyem, kesên bi Leyla Qasim re hatin girtin kî bûn? Kesên bi Leyla Qasim re hatin girtin kî bûn? Weke ku diwaneyê de ji me re nivîsandibûn, Leyla û çar hevalên wê, yanî ew pênc kes bûn, pênc qehreman bûn, bi hev re hatin girtin Leyla û çar hevalên wê. Ew hevalên wê kî bûn? Hasan Hamî, Reşid, Ege Kembu, Nariman Fuad, Azad Süleyman Miran, Uye Dawiji, Cemal, Hemavancı bu. Cemal, Hemavancı bu. Ab herçar havalin ku bi Leyla Qasim re hatin girtin. Vi avayen pirsi xoşib Dawid kin, nahajiye mevarin ser khala curu ava, şuqad vi vaneyi de rezman nahatiyen visandin, teni curu ava heye. Curu avajî îro bi navê jîna me ye. Jîna me. Jîna me tê wateya çi? Ji xwe ev peyvek ji jiyanî hatiye pêkanîn. Dema em bêjin ji jiyanî pêk hatiye, dema em bêjin jîn, jiyan, jîn û name. Her du peyv hev re bûne yek. Jîn û name bi hev re bûne yek, bûye jîna me ji xwe ji bo dubarekirina du tîpan tîpeke ne radibe, dimîne jîna me. Niha yemê ser de pê binivîsin, jîn û name. Jîn û name. Her du bi hev re tên nivîsandin, weke peyveke heve dudanî, em jê re dibêjin, jîna me. Peyveke tîpeke ne têra kirin, Dibu ku du peyve vakir hev neyi dubare kirin, dibe jiname. Jiname te wateya, dema ku dinvîseke li ser xwe yan jil ser keseki din dinvîse jiyana wî şîrovetke. Kengî jidayik bûye, kengî jiyana xweş destaye û çend bûyerên balkêş di jiyana wî de. Dema em wekî vê nivîsê dinvîsin, em ji vê cure nivîsê re dibêjin jiname. Ew nivîsa ku jiyana kesekî şîrovedike. Mumkin e nivîskar li ser jiyana xwe jî binivîse, mumkin e nivîskar ser jiyana xwe jî binivîse, mumkin jî ser jiyana kesekî din, ser jiyana helbestvanekî, ser jiyana hakimekî, ser jiyana qehremanekî, yan jî ser em bêjin mîna gelek minak edin hene, dema ku nivîskar li ser jiyana kesekî din binivîse. Lê piranî yanî nivîskar ser em bêjin wek mînak ser kesan dinivîsin, ser wek jînameyeke kesayetî ji xwe nanivîsin, mumkin e binivîsin, lê piranî ser kesan dinivîsin ji ber ku her dem em weke jîname dixwazin ser kesekî balkêş binivîsin. Em jiyana wî şîrove bikin bi mirovan yan jî bi civakê bidin xuya kirin, weke mînak Leyla Qasim qehremaneke pir berxwedêr û lehengî di dîroka Kurdistanê de ye. Helbet divê nivîskar li ser wê binivîsin ji bo ku jiyana wê, bûyerên jiyana wê bi civakê bidin xuya kirin. Ji ber vê yekê nivîskar jî weke jîname li ser Leyla Qasim nivîsandiye. Niha jî mêwek pênaseyekê ji bo jînameyê binivîsin, weke pênaseyekê.
او جورن فيسين او جورن فيسين كو جيانا كسكي جيانا كسكي جدايكوني هيامرني جی دایک بونی هیا مرینی یان بشکه جی یانا وی رادگینه یان بشکه جی یانا وی رادگینه او جورن وی سین کو جی یانا کسکی جدای کبونه هیا مرنه یان بشکه جیانا وی را دگینه یعنی نه تنی شرطه که جیانا وی یعنی جیانا وی باوایی که گشتی بنویسه تنی بویرین بالکشت کاره جیانا وی کسی بنویسه وکه جی نامه وی آوایی جی امتین سر داوی آوانه یخوا اموانه یخوا به وی آوایی بداوی دیکن سپاس و تماشا کرنه بمینن دی کیفو خوشید